Jinek Ermen abinav Süslü Bakır ku ji navçeya Farqîna Diyarbekirê bû di 92 saliya xwe de wefat kir. Li dêra dîrokiya Ermenan ya Surb Gragos rêwrisma oxirkirina cenazeyê Süslü Bakır birêve çû. Piştî 5 salan ev yekem rêwrisma oxirkirina termekê bû ku li vê dêra dîrokî birêve diçe. Merasim jaliyê birayê Süslü Bakır Aram Ateşyan ku metranê wekîlê giştî yê berê yê Petrîxaneya Ermenan bû birêve çû. Silvanlıyım ve ablam Silvan'da kaldı, orada yaşadı. Ez ji Ferqînê me. Xwîşka min Süslü Bakır li Ferqînê dijiyam. Zarok û neviyên wê li virin. Em zarokên wê axînin. Ermen, Rum, Suryan û Musewî em hemû malbatekin. Li cihê ku xweşbînî û hezkirin hebe ma çima mirov cudaxwaziyê bikin. Ez hêvî dikim ku dê rojek were û em ê hemû bi hev re li vî welatî weke bereyan bişîn. Îro jî me beratiya mislimanan dît em tinê neheştin. Ev dêr mezintirîn dêra cemaata Ermenan ya li Rojhilata navî ne. Dêr xwedî dîrokeke 400 sal e. Demeke dirê ji bêxwedîtiyê xirab bû. Di şer û alûziyên xendekan yên 2015 de zirar dît. Dêr îsal hat nûjenkirin. Mirina Süslü Bakırê Misilman û Ermen xemgîn kirin. Termê Süslü Bakırê li Gorîstana qedîm ya Soryanan bi beşdariya hejmareke Misilman û Ermenan bi axê hat sipartin. Misilman û Ermenan gotin ku ew her şerîkên xweşî û nexweşiyên hevdû bûn. Weka ku bînin tev gel li vê derê ne Müslüman Hristiyan Kurd Türk kes lê nerin berê jî ji xwe berê jî bi vî awa bû jiyan tev bi hev rabû îro ji jareka nemedî ku jiyan tev bi hev ra parve bû. Süslî abla ji bûna me hem çîrokbêjekî baş bû û hem jî li malên me karobarên diyên me yên jina wexta ku tiştekî wan kêm dibû cilmilê wan dihatin qetandin navnîşan Süslî abla bû. Diyarbekir jî yek ji navendên çanda pêkvejiyanê ye. Ev jina Ermen ku di 92 saliya xwe de wefat kir, ji aliyê Misilman û Ermenan bi hev re ji bo ebediyetê hate oxirkirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.